Ew komkujiya ku roja îna derbasbûyî li Parîsê çêbû, yanî tekez dike ku Kurd wek netew armanc in. Çalakvanê tevgera Kurdî armanc in. Ev ne bûyera yekemînê jî ku çêdibe. Ez bawer im berî deh sala carek tê li Parîs bûyerek wilo rû da. Yanî tu bala xwe didê seraserî Kurdistanê li her çar perçeya jî ev komkujî, armanckirina çalakvanê Kurd, Bi rastî jî bûyî wek sîstemekê ji dijminê Kurdan re. Yanî berî wê bi rojekê evoqatkî Kurd li Efrînê jî di bin eskinciya mîtê Tirk de hat kuştin. Li Îranê komkujiyê ku çêdibin bi taybet di nav jin û biçûkê Kurdan de. Yanî ev bûyer. Wek tevgera kurdî bi tevayî jî divê li ser rawestê li ser bisekine û divê dewletê navnetewî jî, mujtemeyê dwelî jî li ser raweste. Yanî diyar e kurd mihtacî parastinek navnetewî ne, gelê kurd bê parastin. Di bûyera ku li Parîsê jî çêbûye, em hêvîdar in ku hikûmeta Fransî wek hikûmetek, Di dema derbasbûyî de hat xuyakirin ku dostê Kurda yê gi cidî li ser vê meselê rawiste û ê gol pişt vî qatilî, vî evê tîrol gi ev emelî tenfîz kiriye divê ku bi rastî jî hesab bê dîtin û divê ku gelê me jî seraserî Kurdistanê zanibe ê gol pişt vê va ewa sekinin kî ne. Yanî di vê çarçoveyê de ez dibêjim hin tişt ji tevgera kurdî jî tên xwestin. Yanî diyar e her go kurd dûrî hev dikevin, her go bêtir aloz dibin. Yanî tevgera kurdî jî beramberî van pêlanê dijmin, vê kom vê komkujiya ku çêdibe seraserî Kurdistanê divê ku helwesta xwe yî siyasî bi kêmanî bikin yek, divê ku hemû piştgêriyê bikin. Hemû aliyê Kurdistanî li her çar perçeyê Kurdistanê ji ber ku Kurd wek netew armanc in. Erdogan û dewleta Tirk wek alîkî gi xwedan xuyakirin dijminê Kurda û komkujiyê li Rojava çêdikin, li Başûr çêdikin, li Bakur çêdikin, li her cî çêdikin. Bêguman yanî eger zarokekî Kurd Li Cinûbî Ifrîqiya jî bê kuştin wê bê bîra me gi dewleta Tirk li pişt wê kuştinê yê li pişt wê cerîma ku çêbûye. Ji ber vê yekê ez dibêjim yanî ew tiştê ku li Parîsê jî rû dan ew meşê ku çêbûn em hêvîdar in gi ew meş hinekî bêtir bi şaristanî bin, bi ruhê berpirsyariyê bin gi em karibin qezenca bikin. Ji van cerîmeyê ku di mafê miletê me de tê temrîzkirin. Ev berpirsyariya dewletê Ewropî ye. Tu zanî caliya kurdî mezin li Ewropa heye. Yanî niha jimara kurda li Ewropa gihayî nêzîkî çar pênc milyona û çalakiyê mezin çêdibin li Ewropa. Çalakiyê netewî kurdî mezin çêdibin. Ji ber wilo Erdogan dixwaze ku wa çalakiya yanî bi dawî bike îca bi kuştinê. Bi kuştinê û bi karê tîrolî ku dike. Ji ber vê yekê yanî Ewropa berpirsyar e, divê bi ruhê berpirsyariyê jî li ser vê meselê raweste. Ev komkujiya ku li Parîsê çêbû cihê mixabiniyê ye yanî em bejna xwe li ber şehîdê xwe ditewînin. Gelek pirs hene û ev komkujî çima li Parîsê çêbû, çawa çêbû? Yanî ji berî niha berî vê komkujiyê bi du roja hikûmeta Erdogan ji Frensa xwest ku hemû sazî û mekatibên ê Kurda li Parîsê wa bigire bi rastî. Piştî du roja me dît ev ev komkujiya ha çêbû. Ev tê wê wateyê yanî kesê ku li pişt vê dewleta Tirk e, îstixbaratê Tirkî ne yanî bi rastî. Yanî îstixbaratê Tirkî di sê wê di vê karê halo de qirêj de dihê sala heye yanî. Seranserê cîhanê em karin bêjin li sala 1986 wextê serokê wezîrê. Swêdê kuşt. Ew Ulf Balma bû di 86a de. Xwest Kurda pê tombar bike. Di mihawila kuştina Baba Yuhena Bolus Sanî ê Vatîkanê bû. Dîsa tekîd bû ku distê mîtê Tirkatê de hebû. Yanî komkujiyê halo dewleta Tirk gelek kirine. Em 2013 hem nefsa cih sê hevalê leheng sê şehîdê me hatine şehîdkirin ser distê mîta Tirkî ew hevala Sekîna Cansiz û hevalê xwe yanî. Dewleta Tirk dewleteke ti qanûna û ti yasayên dewletî nasekine yanî bi rastî. Yanî we dît ew komkujiya ku Stenbolê jî çêbû hem dixwest dîsê wê jî bixe sikura Kurda de. Ev karê ku bûyî li seranserê cîhanê û bi dehayê wilo hene em karin bêjin. Hemû xwest pê tohmbar bike, gelê Kurd tohmbar bike û ji bo gelê Kurd bidê xuyakirin gelekî irhabî ye û gelekî distê wê di irhabê de heye. Yanî bi rastî gelekî di vê astî de dewleta Tirk lîstê ye yanî. Ev komkujiya talî jî ya ku li Parîsê çêbû bi rastî vê dawiyê we dît yanî her kesî hikûmeta Frensa serokê hikûmetê qadê şerta ê Parîsê wezîrê edl teva isbat kir ku distê mîta Tirka di vê meselê de heye. Yanî dewleta Tirk tiştê jê werê texsîr nake di aliyê irhabê de yanî her dengek ku bakê bi aştiyê û demokratiyetê û wekheviyê di herêmê de qebûl nake. Zihniyeta wê ew zihniyet qebûl nabe yanî. Yanî bi rastî em dibêjin ev komkujî li ber çavê hikûmeta Frensî jî çêbû. Yanî alîkî rast e heta karin nisbeke herî mezin di stê Tirkatê de heye lê em karin Bêjin hinek ji kesên istixbaratê Frensî jî belkî di sêwa vê meseleyê de hebe. Ji bo çi em vê dibêjin? Ji bo ku ev mesela Frensa çêbû yanî îro li hemû dinyayê li Sûriyê em karin bêjin ku înficarek teqînek çêbibe di pênc deqa de hemû saziyên ewlehiyê wê hazir bibin. Çê ê tenduristî bin, çê ê ewlehiyê bin, ê parastinê bin, polîs bin, tev de hazir dibin pênc deqa de. Îro Sûrî de divê ku Sûrî dewleta herî paşketî di dinyayê de pênc deqa de hazir dibê. Lê li Frensa dewletek weke Frensa û em karin bêjin çar deqe sê deqe gelek e jî ku hemû hazir bibin, piştî 45 deqa nûka hazir dibin ser wê herêm wê bûyerê. Yanî ev nuqtek e yanî ev pirseke ye. Ya di diwa Çima ev kesê ha hikûmeta Frensî heta vê gavê tesetur li ser cerîmê dike yanî weke ya 2013 ha yanî. Em hêvî ne ku hikûmeta Frensî bêhtir zelal bê di mewqifê xwe de û bidê xuyakirin ku karibê gelê herêmê û kurdê xwe bi erebê xwe û malbatê van şehîde qane bike bi şefafî weke erebî gotî û bi zelalî netîca va tehqîqatê xwe derxê Yanî belkî hesabatna wê xas hene bi Tirka re, her du dewletên NATO ne, eleqatê wan ekîde wê hebin, bes çênabe ser eleqatê wan ser hesabê gelê Kurd be yanî. Dibê dewleta Frensî zelaltir bê û em jê dixwazin ku bêhtir zelal bê di mewqifê xwe de ku bidê xuyakirin çima ev bûyer heta niha wilo tesetur ser dibe weke ku me gotî 2013. Ji bo vê yekî jî em dibêjin Belkî hinek kesên Frensî jî, îstixbaratê Frensî ya zî sêwa tê de hebe û ya dî jî ya herî muhim yanî hikûmeta Frensa dibêje dibê ev însan însanekî nexweş e yanî. Yanî dixwaze bixê alîkî cînaî de yanî nexwaze bixê alîkî irhaba siyasî de yanî. Vê jî dihêle ku em şek jî çêbibin ku hinek ji karê Frensî tê de hebe, sê Frensa tê de hebe yanî. Heke însanekî nexweş bê ma wê çima sîlahekî murexes pê re bê? Yanî hikûmeta polîsê Parîsê got ku sîlahê wî murexes e. Ev pirsek e yanî. Û heke nexweş bê wê çima stehdefa Kurda bike yanî. Yanî ew qacariye li wir hene yanî Ereb hene, Siryan hene, Tirkman hene, Efrîqî hene, Asewî hene, hemû rengê dinyayê Parîsê de heye. Çima çû Kurd istehdaf kirin? Çima ji Kurda hevala Emîna istehdaf kir yanî? Ev hemû pirs in yanî. Çima dibêjê, dibêjê ez mixabin ez xemgîn im ku min bêhtir ji Kurdan nekuşt. Yanî ev ne wê wextê ku însanekî nexweş e û tê istihdafa merkezekê kiriye û Kurd bû nesîbê Kurdan. Na, ne rast e yanî.